Di mijareke din de Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê derbasî nava baxçeyên zarokan li bajarê Kobanê bû û semînerek hişyariya parastina jîngehê nîşanî wan da. Di bin dirûşmeya Bibin hevalê jîngehê, Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê semînerek hişyariya parastina jîngehê ji zarokan re organîze kirin. Derbarê mijarê de endamên Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê diyar kirin ku wan gelek hemleyên hişyariyê li dar xistine. Wekî Desteya Jîngehê me hemlak elan kir, hemla ya ku ji bo tewîye û tesqîf ya gelê me Kobanî û hemû miletê Kantona Firatê. Di destpêkê de me piştî sersalê me sala nû de me dest pê kir, di me dar çandin heta meha heyva çara, çar heta pênca, piştî ku wexta dara xelas bûn kete germayî dest bi havînê bû, me êdin em derbasî ewa bûn perwerdeyê bûn, milê perwerdeyê de, milê perwerdeyê me. Di mekteba de dest pê kir, dibistana de. Piştî dibistan jî xelas bûn, em derbasî rewdata bûn. Di piştî berî heftakê roja şemî me dest bi rewda kir. Îro roja dawî jî di rewdata ne. Heft, hejmara wan heft bûn. Piştî ev hejmara xelas bû em kê derbasî rewdê girêdayî di desteya perwerdê de. Ew jî hejmara wan sisê ne. Piştî wana xelas bin hemla me berdewam e. Em kê derbasî saziya me bibine, saziyên me yên herêma Firatê. Piştî saziyan em kê derbasî komîna di nav gel, navçeyan yanî her tim hemla me berdewam e. Piştî ku xelas bibe di derî di heyva deha de dibistan vedibin, em dîsa derbasî dibistana bibine û armanca me jî vê hemleyê ji bo ku em hişyar bikin çawa Xweza xerab nekin, çawa bandorê li ser xweza nekin, çawa xwezayê biparêzin, tebîa herêma me. Di em bê armanca me jî me weke me rê anî ziman û ya duyemîn jî armanca me ku em tedî di zarok em bê bingehê civakê ne. Civak ji zaroka dest pê dike. Me got em çawa zaroka hişyar bikin ji bo ku heger çandina dara, qut kirina dara. Hedefa me ji vê hemlê ku em zarok û ho bikin çito pakbûnê destê xwe û pakbûnê nezafê şexsiyê xwe û çandiniya daran û qîmetê bîê xwe zanibin. Ji ber vê yekê me di rewdata dest pê kir. Em ê piştî di rewdata jî em derbasa komîna dibin. Piştî komîna em derbasa hêdî hêdî nav gel dibin. Nebînî ku.